Îro civata Encumena Niştimanî Kurdî ya Emîndariya Giştî bû li hat rawestandin ser baredoxên siyasî deverê de herwesa gera Serokatiya Encumena Niştimanî Kurdî bû Kurdistanê û dîtinên gel cenabê Serok Hêja Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî re kirin. Herwesa têkiliyê û dîtinên navbêna me û aliyê navdewletî jî heger şanderê Fransa be heger aliyê navdewletî bin. Ew hemî xal hatin gengeşekirin û bi zurûfên siyasî yê merheleyê û mentiqê û meseleyên hebûna encûmenê di heya tefawudê de û lijna destûrî de û her wisa di nav îtîlafê de û nav lijna eleqatê xaricî de di encamên di vê xebat û karê ku teqîma karê ku vê qonaxa hede hatî kirin hemî îro hat munaqeşekirin û rayê rayê li ser hat dan pêş encûmena emîndariya giştî bi giştî ve. Her wisa gelek xalên rêxistinî yê encûmenê jî wekû çêkirina nûnerîtiya encûmenê li welatê Îskandinavya biryarek hatiye dan ku çê bibe. Her wisa gelek xalên rêxistinî û her wisa zirûfê encûmenê di her cihî de meseleyê girtiyê me yê girtiyê Encûmena Niştimanî Kurdî li cem PYD'ê nexasim hevalê me yê ragihandinê hatine girtin bi kareke û cidî wekû ragihandin ser wa tekez bike, her wisa têkiliyê navdewletî de jî ji wa bê xwestin ku daxtekî fişarekî bikin ku ev xelkê me bên berdan di vê merhela heyî zehmet de. Nêrîna me li nisbetî warê hilbijartinên ku ev îdara hego bike, nêrîna encûmenê Serhat dan ku ew hilbijartin tu şer'iyeta wê nîne, encûmen beşdar nabe. Ji ber vê yekê jî hizbeke li baliyê xwe de gor sîstemê xwe kiriye ne şiklekî ku zemînek nîne ku xelk bi rehetî dengê xwe bide jêr desthilatiyê de û jêr fişarê PYD'ê de hilbijartin ne hilbijartin in û ne hilbijartin çêdibin û berê jî selefen netacî wa hatine fêmkirin û belediyat jî li hevdu parve kirine. Encûmena Niştimanî Kurdî tu şer'iyeta wê nabîne, tekîd dike mewqifê wê ya derbarî miletê wê re va qonaxê. Hemî xalên ku elaqetê Encûmena Niştimanî û xebata miletê me re vê fetrê de hat munaqeşekirin û civîn dawî bû.